Belê temaşevanên me beriya çend rojan jî an ku di yekê vê Êlûnê an jî serê vê heyvê de şandeyek ji hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê serdana Serêkaniya dagirkirî kir û li wir hevdîtin li gel çeteyên ku li wir dimînin kir. Şande ji cîgirê wezîrê navxwe yê hikûmeta veguhêz pêk hat û li gel komên çete wekî komên daxuyanîkirin civiya. Li gorî Komîteya Koçberên Serêkaniyê ku ji Rojava TV re dayî xuyanîkirin, armanc ji wê serdanê ew e ku nasnameyên erebên hawirde werin guhertin, her wiha bêjin wan hêzek ji xelkên Serêkaniyê ava kiriye, lê heta niha nêzî 300 kes hatine wergirtin ji bo avakirina vê hêza li Serêkaniyê tenê Li gorî ku agahiyên me girtine tenê 50 kes ji wan xelkên ku xwe ji bo vê hêzê amade kirine xelkên resen in û 250 kesên din jî ji erebên hawirde ne. Temaşevanên me da ku zêdetir em vê mijarê nîqaş bikin niha jî endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Rêzdar Mihemed Haco bi riya Skypeê tevlî bultena me dibe. Rêzdar Mihemed tu bi xêr hatî ser ekrana Rojava TV. Em ji wê de dest pê bikin ku hûn vê serdana cîgirê Wezîrê Navxwe yê Sûriyeyê ji bo Serêkaniya dagirkirî bi taybet di vê demê de û avakirina hêzekê li Serêkaniyê bi taybet jî ku we daxuyanîkirin di nav wan 300 kesên ku xwe tomar kirine ji bo ku tevlî vê hêzê bibin, tenê 50 kes ji wan xelkên resen yên Serêkaniyê ne. Baş e ew kesên dîtir kî ne? Ew ji ku derê hatine? Çawa li Serêkaniyê bi cih bûne? Û hûn vê serdanê çawa dixwînin di vê demê de? Belê, dema te û hemû temaşevanê Rojava TV jî xweş be Mamoste Ehmed, spasiya we dikin ku we derfet da me ji bo ku em Geşedanê herî dawî li ser xaka bajarê Serêkaniyê ji bo raya giştî parve bikin. Weke ku te jî ameje bi wê yekê kir, serdaneke ji aliyê hikûmeta Sûriyê, alîkarê Wezareta Navxwe yê hikûmeta Sûriyê ji bo Serêkaniyê hate kirin. Ev cara duyem e ev serdan ji bo bajarê Serêkaniyê tê kirin. Ê em wekî xelkê Serêkaniyê, wekî xelkê koçber bê serdana hanê tu berjewendiyên gel tê tune ne. Tu hêviyekî ji bo xelkê Serêkaniyê vegerînê tê tune, berevajî wê ev serdana wan, ev komcivînên wan, ev danûstandinên ku li hundir Serêkaniyê bi komên çekdar re dikirin xizmeta yekser ya dewleta Tirkiyê dike, xizmeta yekser ya hikûmeta demkî dike. Tu berjewendîkî xelkê me yê Serêkaniyê tê tune ne û qet jî mijara vegera xelkê Serêkanî û rewşa kampan yên ku îro li ser li Hesekê bi cî bûne neanîbûne ser ziman. Mijara wan ê sereke ew e ku. Weke ewlekarî di bajarê Serêkaniyê de ava bikin. Weke ku çawa li Efrînê pêk anîn, dixwazin li Serêkaniyê vê yekê jî pêk bînin. Lê ji ber ku kiryarên wan li Serêkaniyê bi ser neket, hûn dizanin jî yanî wan texmîn dikir di nava mehekê de. Serdana wan herî dawî yanî destpêkê di 13 Tebaxê de bû. Di wê rojê de heta niha gelek kar û xebat dane meşandin. Gelek guhertinên ku li Serêkaniyê pêk anîn, nasnameyên ku erebên hawirdor Yên ku em bêjin ji bajarên cuda derbaşê Serêkaniyê bûne, nasnameyê wan guhertin, cih û dîroka dayikbûna wan guhertin, hemû kirine Serêkaniyê. Bi taybet ji nava wan de herî kêm me dîtin ku şeş malbatên Iraqî jî hene. Ev çeteyên ku li Serêkanî ne tenê ji Sûrî ne, ji Iraqî jî tevlî wan bûne. Guhertin nasnameyê wan xistine Serêkaniyê û di wan li ser vê yekê jî tevlî nava hêzên ewlekariyê kirin. Do wan bi xwe jî di nava çapameniya xwe de anîne ser ziman ku 300 kes heta niha ji bo avakirina hêza ewlekarî amade ne. Lê em dişopînin û em xelkê Serêkanî hemû jî hevdu nas dikin. Yanî ji nav wan sê sedan me gorî navê dîtin tenê 50 kes ji xelkê Serêkaniyê ne, yên dinê jî hemû kesên ku li derveyî bajarê Serêkaniyê bi cî bûne. Baş e Rêzdar Mihemed ez dixwazim wê pirsê bikim. Gelo ev avakirina hêzekê bi vî rengî bi nasnameyên wekî ku te daxuyanî kirin ji derveyî Serêkaniyê ne lê li gorî agahiyê ku me girtin ew kesên ku ji derveyî Serêkaniyê ne di wê çaxê de opozisyona Sûriyeyê ya ku niha çeteyên wê di Serêkaniyê û Girê Spî ya dagirkirî de ne Ew nasnameyên wan jî belgeyên nû dan wan erebên hawirde da ku wan wekî xelkên Serêkaniyê yên resen bidin xuyanîkirin. Baş e em dikarin bêjin yan jî armanc ji avakirina hêzên ewlekariya hundirîn li Serêkaniyê bi taybet ji kesên ku ji derveyî Serêkaniyê pêk tên an ku çeteyên di wê dikê de wekî şêweyekî nû wan bidin xuyanîkirin û rawatiya wan di Serêkaniya dagirkirî de bidin xuyanîkirin. Yanî rast e ana di armancên sereke em di vê plana wan de. Yanî ji bo me hemû têne aşkerekirin yek. Tedî hûn dizanin jî ku ji dehê Adara 2025 an hevkirinek di navbera Fermandarê Qesedê û Hikûmeta Sûriya Demkî hat pêk hat ku di nava wên de xelkê Serê Kaniyê bi xwe hêza xwe ya ewlekarî ava bike ku bi xwe bikaribin vegerin meclîsê xwe yê sivîl ava bikin. Him jî zextên navdewletî jî ser hikûmeta demkî jî heye, li ser Tirkiyê bi xwe jî hene. Yanî dixwazin ku xelkê Serê Kanî bi temamî vegerînin. Ê ji bona ku ji hêzên navdewletî re bibêjin va me hêzeke ewlekarî ava kiriye ji xelkên wê deverê ne, yek ji armancê sereke ev e. Yanî ji bo ku bêjin va hêzek me ava kiriye. Ya duyemîn jî em dixwazin yanî armancekî wan jî sereke vir de guhertina demografî yekser pêk anîne. Yanî min em dîsa jî dibêjin çawa ku di çembera erebî de hîzama erebî de li herêmên Cizîrê bi temamî erebkirina herêmê dest pê kir, îro em dibînin bi şêwayekî nû hikûmeta demkî li serê kaniyê pêk tîne. Ew jî ku yanî ev nufusên erebên hewirdor li serê kaniyê zêde dike û bi xwe jî dibêjin ku rêjeya kurdan li serê kaniyê 10% e. Lê em tev de jî dizanin dîroka bajarê serê kaniyê jî dizanin ku rêjeya kurdan heta beriya dagirkirina wê jî 45% jî derbas dikir. Lê îro ev kiryarên ku pêk tînin yekser jî di piştevaniya dewleta Tirkiyê di nav de destê dewleta Tirkiyê û piştevaniya dewleta Tirkiyê tê de heye. Û armanca wan î sereke vî rengî hanê ku bi ji xelkê sivîl re jî bibêjin vegerin ew çeteyên ku berê serê kaniyê dagir kirin, ew kiryarên ku hovane pêk danîn, dizî, revandin, em bêjin şewitandin ku pêk danîn, ewana çûne. Lê em nayên xapandin. Yanî ew çete bi xwe bi xwe ne, tenê cilê xwe diguherînin, cil û bergê xwe diguherînin, rûyê xwe diguherînin, lê kiryar û hişmendî û hovetiya wan her ew hovetiya wan berdewam e. Em li Efrînê dibînin çi Kiryaran li hemberî xelkê me pêk tînin. Ji wê jî xelkê serê kanê wê bi yekê neyê xapandine. Daxwazên wan ji roja ku hikûmeta demkî derbasî serê kanê bûye heta roja îro dehan caran di ragihandinê de bangawaziyê dikin ku xelkê serê kanê vegerin. Xelk jî dibêje eger hêzeke ewlekariyê weke asayîşa herêmê ji hemû pêkhateyên wê ava nebe, meclisekî sivîl ava nebe, ne mimkun e ku yek kes jî vegere van herêmên dagirkirî. Rêzdar Mihemed yanî li gorî peymana ku dehê Adarê di navbera Fermandarê Giştî yê Qisedê Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyeyê Ehmedê Şer'e de hat îmzekirin jî yek ji xalên wan vegera bi ewle ya koçberan koçberê Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn bû. Lê heta niha ew ew xal pêk nehat ji wê peymanê. Baş e wekê koçber banga we ji bo pêkanîna vê xalê bi taybet çi ye? Ana banga me di serî de em dîsa dibêjin hikûmeta demkî îro xwe wekî hikûmet destnîşan kiriye we xwe wekî berpirsiyarê hemû xaka Sûriyê dibîne yanî beriya her tiştî çawa ku we hemû koçberên ku li Idlibê li Hemayê li Humsê wan vegerandin cih û malê wan hûn çima çavê xwe ji bo me digirin yanî çima koçberên Serêkaniyê Efrîn û Girisbî gelo ma em jî ne xelkên Sûrî ne gelo ma em jî nasnameyên me ne Sûrî ne Dema ku em hinekî mafê xwe dixwazin dibe hûn cudabûnê dixwazine. Hûn cudabûnê bi vê kiryarê xwe dikine. We hemû kampên li ser asta Sûriyê vala kirin, tenê kampên Bakur Rojhilatê Sûriyê yên ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne, we ev yek pêk nanî. Ji dehê Adarê heta niha em di heyva niha de ne ku yek kar ji bo wê nehatiye kirine ji aliyê hikûmeta Sûriyê. Ya duyem em dibînin yanî dibe ku hêzên dewletên derve jî mudaxeleyên vê yekê bikin. Yanî banga me ji bo hêzên navdewletî di serî de Amerîka, Rûsya jî ku rolekî wan pir sereke heye, zextê li dewleta hikûmeta Sûrî ya demkî bike ku di rewşa koçberên Serê Kaniyê de we beriya niha berî ez tevlî bim raporekî we ji bo koçberên Serê Kanî we we temaşe dî we temaşe kir yanî çawa zor û zehmetî xelkê me jiyan dikine yanî êdî razim hêzên navdewletî, saziyên dezgehên mirovahî yê berpirsên Xaça Sor bi giştî jî çavê xwe li van kiryarên dewleta Tirkiyê negirin, rewşê xelkê Serê Kaniyê li kampan û koçberiya bi dijwar bibînin. Vana vegerîn ev ek heywanê her tiştî ye. Beriya ku we eqûbe rakirane, berî we ceza û siza li ser hikûmeta Sûriyeyê rakirane, pêwîst e ku ev pêngava hanê hemû xelkê Sûriyê vegeriyane. Yanî em vê yekê ji bo hêzên dewletî navdewletî dixwazin û ez dixwazim dawî de vê jî bêjim. Yanî xelkê serê kanî bira neyên xapandin û guh nedin van çapemeniyên ku hikûmeta demkî gav bi gav ser ragihandinê belav dike, dixwazin ku yek. Belê gelek spas endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Rêzdar Mihemed Haco li ser van zanyarî û nirxandinên ku te bi me û temaşevanan re parve kir gelek spas ji bo te. Spas bo we. Sağ.